Birêz Emced Esman gelek spas bo beşdarîbûna te. Birêz Emced di derbarî daxwaza Rûsya ji bo kongrekê di aliyê ji aliyê siyasî yên Sûrî ve, aliyê rikberiyê û hikûmetê ve li Soçî Gowêt Hîjdê vê mehê de çêbibe. Nerîna we çî di derbarî vê kombûnê de? Silav û rêz, gelekî spas ji bo vê derfetê. Yanî heta niha di Sûriya de tê xuyakirin ku sîra hîn mustemir e di nav etrafê îqlîmî her wiha di nav etrafê navdewletî de hîn her terefek muhawele dike ku çareserî di Sûriya de li gorî bercewendiyê wa yan jî li gorî mesalihê wa bêtir xizmetê ji wan re bike û ji bo mesalihê wan re. Mubadera Rûsa jî îro hat terehkirin ku li Himêmîm, Qaîda Himêmîm kobûnewek bê kirin. Îro îştegalî heye ku wê li Soçî çêbê. Muhawelek Rûsî ye ji bo melamihê hel li Sûriye bê danîn. Lê tê xuyakirin ku Rûs jî mura'a hinek Meayîra dikin, ew meayîr li gor nîqata bi mana texyîr destûr, întîxabat rîasîye, muraqebek dewlî bi îşrafa Umem Mutehîde, Rûs dixwazin şer'îyetek dewlî bidin vê kobûneweyê yan vê kongrê ji ber Heqîqet ti rîaya duwelî ji vî îctîmaî re tune bi istisna rîaya Rûsî bi xwe jê re. Yan jî ti şirîkê navdewletî ji vê îctîmaî re tune. Rûs muhawele dikin tecmîl bikin hinkî şer'îyetkê bidin îctîmaa xwe wextê ku va nîqata terh dikin dibêjin em ê întîxabata di Sûriya di bera çêbin bi muraqebek duwelî. Lê eger Heqîqet ev bê, Rûs dikarîbûn şirîkê xwe yê navdewletî bikin şirîk di vê îctîmaê de. Cinêv heye. Rûs dikarîbûn li Cinêv dextê rejîmê bikin ku merhelek întîqalî qebûl bike. Ji bo wilo mulahezat gelek hene li ser vê îctîmaê. Lê em weke Kurd dîsa dibêjin yanî em ne xayib bin ji ti mehfela baş e lê em haydar bin, em şiyar bin, em nekevin ti lîska de ku ti bercewendiyê me de tê tune bin yan jî siba em derîbekê bidin ji ber lîsk bi van qewetê mezin û navdewletî re bi rastî lîskek gelekî hesas e. Em jî xwedî bercewendî ne, xwedî tedhiyat in. Divê em gelekî şiyar bin ji bo van îctîmaatan. Belê birêz Emced, tevgera kurdî li Sûriye bi giştî û ê we jî wekû hevbendiya niştimaniya kurd li Sûriye. Nerîna we çî di derbarî em bêjin gavên wisa ji bo çareserkirinê? Gelek cara kurda didin alî, gelek cara kurda bi rengekî em bêjin Fidyokî wan dawe dikin, daxwazî van kombûna dikin. Nerîna we çî di derbarî em bêjin gavên bi vî rengê hanê? Yanî em divê di merahilê wilo mefselî de em gelekî şefaf bin, em gelekî serîh bin bi bi miletê xwe re. Yanî Rûs dawe kirin ku îctîma li Himêmîn bê kirin. Tirkiye mubaşereten daxt kir li ser îtîlafê ku divê hûn hazir bin di vê îctîmaê de, muqabil Rûs Kurda hazir nekin di îctîmaa Sûçî yan jî Himêmîn. Muqabil wêna piştî dexta ku Tirkî li îtîlafê kir, Amerîka dext li de Mistura kir ku gerek ti Cinêv biherikînê û Kurd jî hazir bin. Yanî ev meşhed Gelekî mu'sif e ku em di nerîna quwetê duwelî de em heta vê merhelê jî em em quwetê duwelî dixwazin me istixdam bikin wek ewraq dext ji bo mesalihê xwe. Ji bo wiloyê me jî em ser mesalihê xwe herîs in. Me'elesef di vê merhela gelkî hesas de ku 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 Kurd heta niha nikarin tenazulata ji hev re biqedimînin, li ser masekê rûnin mesîrê xwe munaqeşe bikin, qerarekî mesîrî wek vêna bibin şirîk tê de. Me'elesef heta niha hereka siyasî Kurdî ne di mistewa merhelê de, ne di mistewa mesûliyetê de, musteed in tenazulata ji hemû etrafa re bikin illa ji hev re nakin. Em divê gelkî şefaf bin di vê merhelê de. Îro Kurd di Sûriya de gelek tedhiyat, gelek xisar kirine, gelek încazat kirine. Em gerek iltîfaf bikin li ser va încazata, em muhawele bikin, em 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 biparêzin. Ne siba em em di kîjan bazar de bazar li ser me bên kirin em bixisirin ji bo mesalihê hizbî û ji bo bercewendiyê teng. Weka ku îro meşhed muesif e gelekî li Kurdistana Iraqê jî tecrûbek em em ne ku em karin bêjin gelekî şebîh e lê ne gelkî dûrî tecrûba ku em îro tê de derbas dibin. Belê. Birêz Emced yanî te anî ser nakokiyên siyasî, em bêjin nelhevhatina siyasî li Rojavayê Kurdistanê, li herêmên Kurdî. Ti gavê ana gavê yanî li ser erdê gavnî em bêjin bi kêrhatî, gavnî go berçav hene ji aliyê tevgera siyasî go nêzîkî hevdû bibin. Te anî ziman te got gelek li hevdû nakin tevgera kurdî li Sûriye. Ti gav hene piştî Herêma Kurdistanê piştî niha ev mubadera Rûsî û ev gavên go tê kirin ji aliyê navnetewî de ji bo mesela Sûriye. Yanî heta heta niha jî tiştekî berbiçav tune Kak Luqman. Heta niha ti mubaderatê ku ti hêviya li ser bê yanî bê bê girêdan tune ne. Heta niha destdirêjayî tesîratê iqlîmî li ser biryara aliyên siyasî kurdî tê kirin. Em bi rastî em bêjin yanî Herêma Kurdistanê hinek mubaderat kirin di merahlê sabiq de Hewlêr yek, Hewlêr du do her wiha Tifaqîya Duhokê tev de jî bi ser neketin. Tirs ew e ku îro iqlîm yan jî Herêma Kurdistanê bi hinek mesailê xwe meşgûl bibe, ew mubaderat jî tevyîn bibin, wê çaxê bedîl namêne ji xeyrî ku Kurd li Qamişlo karibin li hev rûnin, karibin bi rihek mesûlî, bi şuûr bil mesûliyê, yanî karibin mesîrê xwe bi hev re bixwînin, wedayê xwe bi hev re munaqeşe bikin, biryarin mesîrî bistînin, ji ber merhele nema tihemilînê mucazefat yan jî tesliyatê erzan, tesliyatê rexîs û tîcaretek siyasî merhele nema wê tihemilînê. Merhele gihaye ku DAIŞ îro di Sûriya de întîha dibe, helek siyasî lazim e di Sûriya de, wê helek siyasî bê danîn, heke ne îro vê siba ye, merhele herb li Sûriye îro tê sekinandin. Ev îtîfaqiyat xefd tes'îd di menatiqa de me'na ku wê gelkî mezin heye. Îzan DAIŞ jî Reqqa jî întîha bû, îro Dêr Zor jî paqij dibe ji DAIŞ. Îzan helek siyasî em karin bêjin îro zû e siba dereng e. Lê her helek siyasî tê xwestin û em ne dûrî hilûlê siyasî bin, em ne mumezeq bin, em ne muşetet bin ku em karibin cîkî xwe di pêşeroja Sûriya de û cîkî miletê xwe em biparêzin, dewrek miletê xwe em biparêzin, munasib bê, layiq bê ji va tedhiyata û ji va încazatê ku îro li ser erdê hatin kirin. Belê. Birêz Emced Osman, endamê Desteya Serekî ya Hevbendiya ya Kurdî ya Niştimaniya Kurdî li Sûriye gelek spas di me re bû ji bajarê Qamişlo. Rêz û silav gelekî spas ji bo Dengê Emerîka.